Leyla Zana Kurdiye Li meclisa Tirkiye Leyla Zana Kurdiye Li meclisa Tirkiye Ji bo Kurda sonxariye Ji bo Kurda sonxariye. Leyla Kurdî ke xebat Ayn îro roja meha Leyla Zana ke xebat Ayn îro roja meha Ayn îro roja meha Ayn îro roja meha. Kesko soru zerpeça Li meclisa Türkiye Kesko soru zerpeça Li meclisa Türkiye Ji bo Kurda sondxariye Ji bo Kurda sondxariye. Spas ji bo ev stranê we. Spas, spas. Saet xweş be ji bo re. Hinekî weke kehniyekê jî tê naskirinê. Ji aliyê folklora xwe ve, yani muzîkê ve, ji aliyê gelek tiştên dî ve. Belê, rast. Û gelek kesên navdar tê re derbas me. Destpêkê gotiye wek Evdo Elanê heye. Evdo Elan. An nifş, nifş wisa derbas bûye. Belê, wê nifş, nifş wê dest pê kiriye. Niho jî yek heye li Cizîrê, ji xwe ne ew bê qayda Hemed Arifê ti kesî ne derê xistiye, ji wî pê ve. Ew ti nê bes dikarê derê xê, esker dibêjinê kurê Elwê Mistefa. Belê. Ew wextî dibêjê eynî Hemed Arif çawa ne, tembîra wî jî 14 têl. Eyn Hemed Arif e, yanî dengê wî û sazê wî hemî Hemed Arif e. Baş e. Ev yê ez dibêjim Elwê Firames pilaxê wî hebîn, li ser radûnê digot, radûna Bexda digot. Evdo Elanê eyn li ser radûna Bexda digot. Şelîtê ev wextî xel diçûn seyranê, li cem wextî milet diçû seyranê, heftîk hebî roja lehdê sebtê yan diçûn seyranê. Teyb dibirin, kasêtê wa datînin ser teybê, bandên wa datînin ser, ji xwe re seyrê dikirin û lê difericîn heta dibî nîvê şevê nû tehtin malê.